Ev ji bo Hollywoodê tiştekî klasîk e. Miriyên ku li kolanan digerin, zanyarek dînok û Frankenstein. Dibe ku ev fîlm yek ji fîlmên herî pêşîn yên tirsyariyê ku li Amerîkayê be. Têgîna Frankenstein di sed sal berê derket holê, lêbelê Frankenstein di gelek fîlmên nûvê da tê çêkirin, şov û pirtûkên karton da di jî. Tê bawerkirin ku ev pêşengeha yekeme ku di derbarê Frankenstein de hatiye avakirin. û her wekî karakterê xunesereke ev pêşengeha jî bi rastî perçe perçe hatiye berhevkirin. Li vir mîhvan dikanin destnivîsên Mary yên derbarê kimyagerek da ku jiyan daye cenewarekî bibînin. Di çapa yekî ya pirtûkê da navê Shelleyê li ser pirtûkê tune bû. Nivîskara cîvan tirsiya bû ku xwendevan tiştê wê nivîsandiye hez nekin. Ev pirtûka ji bo Shelleyê tiştekî şexsî bû û xetên beramberî yekîn yên ji jiyana wê hebû. Her mother died 10 days after she gave birth to her. Ew xwedî dîrokek gelek trajîdîk e. Diya wê piştî 10 rojan ku wêtîne ser dinyayê dimre. Ew ramana bêdayîkiyê dizane. Temenê wî 20 salî bû wexta bû bîjin. Di hin awayan da ew bi temamî neecêbe. Ku wê herê dawiyê çîrokek derbarê caniwerek bêdayîk nivîsandiye. Di vêjeya destpêka sed sala nozdemîn da bijarên tirsên hovîtiyê gelek hebû, lê romana Shelleyê cuda bû. Wê mijarên tirsê û zanîstiyê hanî cem hevdû. Derûnî rê dida ku ji bo reaksiyonên kimyevî, niştergeriyê û dengên bizdandina rastî pêk were. All agree that Frankenstein is a classic. Hemî kes hevbîre ku Frankenstein klasîkê wêjeyê cîhanê ye. Ew bi rêyên gelek cuda dikare were şîrovekirin, daçêkirin, kurtkirin an jî henekirin. Ew dibe ku bêsinûr ji nû ve were pêk anîn û ji bo vê yekê jî 200 salan û vir de gelek xurt û serkeftiye. Ev postera Universal Studio an ji sala 1931 postera herî buhaya dîroka Hollywoodê ye. Heqê wî ji $600,000 zêdetir e. Lê serokê vê muzexanê dibêje ku nîrxa Frankenstein ji vê pereyî pir zêdetir e. And it's a story that talks about. Ev çîroka derbarê zanyariyê, mirinê, dilovaniyê û merhemetê da ye. Her wiha derbarê tundîtîjî û xirabiyê da ye. Ji ber vê yekê, ev mijarane ji bo me hêna jî gelek zindî ye. Berpirsê pirtûkxane û muzexana Morganê Colin Bale pêşniyar dike ku berê ku hûn filmê temaşe bikin, baştireke hûn pirtûka orjinal bixwînin. Demjimêr yekê sibê bû. Baran bi awayekî xemdar li ser pencerê diket û şemalka min berev dîmahî diçû. Min dît ku caniwer cavên xwe nêzerê zelal vekir. Bêhna xwe bi dijwarî girt û recifandinek dikir ku dest û piyên wê bi kar dehat. 200 sal berê van peyvana jiyan da Frankenstein. Îro 200 sal şûn da ev çîroka hin jî gelek zindî ye.